Niha cîkî razanê digerim. Siba jî vêce xerabeyê anî. Em ê li wir bigerin. Bû sibeh ez hinekî dereng şiyar bûm. Ez hatime gundê Anî. Vêga benda mesayiyê ne ku vebê heta wila ez ê konê xwe dime bidû. Min konê xwe da hevdu, ez ê niha hindirê anî û dora anî û kelhê wa gerim. Li ber nexşa kavilên anî em zanin ku bajarê kevin di navbera sê besa de ava kirîbû û bakurê wê jî bi sûr û kelhê hatiye parastin. Li vêda xwarê kelha navîn û bi navê Qizqele kelheke dî jî hatiye avakirin. Bajar a li vê da nîvî ye. Navê vî derê Aslanlı Kapı yanî deriyê bi şêr. Navê xwe jî ji wê motîfa ha hildaye. Ev jî hemamek e. Sedsala sêzdehan de ava kirine. Ha li vadeya jî şikeftin xuya dikin weke şikeftiya Skîfê. Lê ax heriftiye serê û bi naxê de maye. Dera jî kêlikê de em ê şine wir de nizanim çi ye. Weke mizgeftekê xuya dike. Lê ev bawer ke dêr e. Navê vê dêrê Dêra Tîgran e. Çiyayê Elekyaz, Ermenistan û Anî, Qers. Ev çem sînorê Tirkiye û Ermenistanê ye. Kam hene ber dêrê ve. Heyf law heyf dêreke wiha ku herabe bimîne. Hin însan tên navê xwe ser va dîwara dinivîsîn. Ma ez nebê navê we tövbe estağfurullah. Hemen dêrê dêno. Ti dever bê nexşandî nehiştine. Em wilo bin dêrê de çi nawîsa. Derê kilitkin hineka derê jî şikandiya. Ji tavê xwe ya nakê cayê eleke ez ê. Ha ber bi katedralê ve dimeşim. Ew ku min gotî dêra hev. Nereye nişanı vardım. Kagavanê welaw. Ev der berê sûk bû. Dikana dibînin. Dikanê niha edilîtir in. Nîzamî her du aliyê rê Ev jî ji dûr ve min got ji bê mizgeftê. Ez mêzênim ma çi ya. Kamera de xuya dikê xuya nake nizanim. A deverkî ji va de navê Xwedê nivîsandiye. Bawer ke mizgeft e. Ka mêzînin. Ev der kulliye ye. Çaxê ku Sultan Alparslan 1071 tê va de vê mizgeftê ava dikin, vê kulliyê ava dikin. Mizgefta pêşî ku ji aliyê Selçûqiya ava bûyî li vê herêmê ye ev e. Vada jî xanî dest pê dikin. Motîfê îslamî ne hêdî. Niha ber bi vê kêr hev bimeşim. Ev jî xerabeke xira bûye. Ez bawerim dêr e ev jî. Lê mêzenim belkî em ser motîf na fêm bikin bê çi ye. Erê dêr e. Ev apsîs berê wê rojhilat e, yek jûr fêm dike ku dêr e. Û deriyê wê jî li başûr e. Ji xeyna temelê wê pê ve tiştek nemaye. Dîrokeke veşartî di van awala de heye. Şikefta hûn dibînin. Bajarekî kevnar bin vê axê de maye. Sedma Kelha Navîn bajarê anî bakurê wê unsûra dibînin. Sûrê mezin bakurê wê çêkiribûn ji ber ku ev her sê aliyê din rojhilat bi vî çemî ev çemeya ku sînorê Ermenistanê wek ku dibînin wa pire kelûr e. Pîkî wê li aliyê Ermenistan maye, pîkî wê li aliyê Tirkî. Ev sînor. Û li vî milî jî newaleke diya bestek diherikê. Li başûrê wê jî ji wê newala besta siya tê digihêne ev. Bajar bi sê aliya bi best û çema hatiye parastin û aliyê bakur jî ji bo ku zeyîf maye sûr çêkirine. Li milê rojava jî sûrne wiha ava kirine. Dewama sûra. Çemar û dora wî mitkî dizîvirê qederekî dûr e bi xwedayê nikarim heta wir herim. Ji bo ku ez zaf meşîm. Anî ev qas bû. Niha min neyt ez ber bi Ardaxan, Çildir, wî milî diherim.